İşte ra bêjim êla rastiyê bavo ez niha saetê zanim. Belê. Qatravatê zanim. Belê. Ez Şamiranê zanim. Ez Vangê zanim. Ez Beyremaliyê zanim. Babama söyleyem. Gundê mala Eliyê Keleş navê gund çi ye digotin gundê mala Eliyê Keleş. Ez wî gundî zanim. A babama söyleyem. Gundê em bêjin ew tê de hûne file tê de hûne goş heye. Goş gil gundê ağalarê ew hûne xwe şerê me ser goşê çêbû, ser goşê çêbû. Goşê da kalçê reso kurê nebû kose. Nebû kose. Nebû hiso. Belê. De kose du kurî evle hiso sê çar kurî ne. İşte ra bêjin nebû nebû çirkê hiso diçe wara reso pir mêrekî xurt ye. Pir pir xurt ye. Dinyê ra yekî filê nûşê hatiye ew jê ra doje navê çi ye? Navê wî bîra min çû. Sarı baş, sarı baş. Sarı baş doje, doje hûn qurbana Müslümanê nûşê win we mala xwe eraziyê xwe hişt hate doje erke işte me jin ziyarê xwe xelas kir destê Müslümanê nûşê erke tu ye te jina xwe ji xelas nekir. Dide xebera Müslümana ra dide xebera kalkê Resul jî wir ye gundê ağalara ye. Kalkê Resulê dixe ey felê nûşê dikuye ser şer çê diwe ew ye Eliyê Silo ye Mihemed Motî ye. Got Mihemed pir mêrxas û fakat nîşan nizana. Eva şer dike kilîse qarşî ew ye. Kalkê Resul lê dixe 12 hew got hundirê kilîsê gulê gişka metikê. Li ser kalkê Resul doje Eliyê Silo ew jî ji me ye. Doje Elî vî yarî davêjne me tu xwe vê kozîka min bernede bira piştê min nesînin ez ê derbazî dera han û şer bikim. Wata diçe wira işte ra bêjim Elî direve. Elî direve lê dixin ew ê motî dikujin kalkê Resul jî dikujin. Wata dikujin işte ra bêjim tabii Şamiran Şamiran wî welatî de Şamiran beynelmilel ye. Pir beynelmilel ye. Şer çê diwe hemû heye hemû kurê Sofî navê Sofî Evdî ye. Ejat laqet jê re digot Qoşer. Qoşer jî wî çavê 15 16 salî belkî 20 salî jî ew. Qoşer agir berî gund dibe. Wata agir berî gund dibe Xwedê tu rehma xwe şa bikî eva hecîba go law go sarı baş ko ketiye xaniyê xwe tevî jina xwe kurê xwe. Go asê biye go me zor lê girtiye nikare derkeve. Doje Qasim ağa weledê teslîmê Qasim Merûf bû, Merûf ağa. Merûf jî kurê apê Xelîfe ya çar kalkên Xelîfe wefat kiriye. Doje Merûf ağa vira nîne kurê Qasim ağa vira. Doje bira Qasim jî xarzê Xelîfe ye. Doje bira bê kalkê Qasim za ber berê dîwar diçe go ewî tam hate îskameta pacê go ewî jor da gule berdayê. Berday berê dîwar da wî xwedê ji ecel ne hûnê gule lê nagire. Hecî go law xerawe qarşiye û xanîkî diqatê xerawe go ez ketme wî xanî go law felqe semêla wî dihate xwe yani ago semêleke sor aha berpozî go min ça avî dê ew felqe semêla wî hilda. Hilda go kire kurî go min nekuje ez teslîm bûm. Go wata hat zor da teslîm bû kalkê Qasim hilda da ber pêsîra xwe de go Qasim ağa teslîmê dînê te dû. Go lê xizê kurê wî jina wî mota lê xiz kuştin hundir da. Ê go xalê me apê min kuştiye xa go ez hatim parava ez sekinî go belkî han nîv mêtrûkî ser kalkên Qasim diket go min tivinga bêşlî kire namila wî go law min pênc der berzanê we me ewqa perçax dikir derba pêncî paşê kete erdê ser wî ser me şer çê. Redkî.